Dem baş ji navenda nûçeyan Press 23 ez Elend Şêxî ji we re kurta nûçeyan pêşkêş bikim. Li Şêx Meqsûdê şer berdewam e. Navenda ragihandina YPG'ê îro ragihand ku çeteyên Cebhet el-Nusra û Ehrar Şam Şêx Meqsûdê topbaran kirin û di encamê de 36 sivîlên Kurd jiyana xwe ji dest dane û gelek birîndar ketine. Tevlî ku wan dixwest derbasî Şêx Meqsûdê bibin. Îro destê sibê pevçûnek di navbera hêzên Kurdî de û çeteyên Cebhet el-Nusra çêbû û di encamê de çar çete hatin kuştin. Hêzên Sûriya Demokrat bi pêş dikeve. Îro pevçûnek xurt di navbera Hêzên Sûriya Demokrat û çeteyên DAIŞ'ê de li başûrê Çiyayê Kezwanê çêbû û di encamê de 25 çete hatin kuştin. Hêzên Sûriya Demokrat bi pêş dikevin û berê xwe didin Reqayê. DAIŞ'ê berê xwe dide Qamişlo. Navenda ragihandinê ya Rûsya li Sûriyê îro got ku çeteyên DAIŞ'ê xwe kom dikin li ser sînorê di navbera Sûriye û Tirkiyê de li bajarê Nisêbînê. Tevlî alîkariya artêşa Tirk ji wan re. Li Sûriyê xwepêşandan hatin lidarxistin. Navenda Ragihandina Şoreşê ya Sûriyê îro got ku li gelek bajaran wek Der'a, Seqba, Erbîn meş hatin lidarxistin li dijî rejîma Sûriyê. Lavrov û Kerry konferansek rojnamegerî lidarxistin. Îro Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov û yê Amerîka John Kerry konferansek rojnamegerî lidarxistin û gotin ku divê Kurd jî tevlî hevpeyvînên aştiyê bibin.